ji çapemenî û raya giştî re. Îro salvegera pêncan a damezrandina yekîtiya ragihandina jin yere jî ye ku weke pêwîstiyeke dîrûkî û rêxistinî ji bo afirandina çapemeniya azad û demokratîk hatiye destpêkirin. Da ku dûzên jinan û civakî nîşan bide û li dijî zihniyeta baviksalar a ku hebûna jinan bi dirêjahiya sed salan paşguh kiriye tê dikûşe. Damezrandina yere jî ne tenê gavekê rêxistinî bû. Lê encama dana heva têkuşînekê demdirêj a jinan di qada çapemeniyê de û fedekariyên mezin ên ku jinên rûjnemevan di oxira ragihandina rastiyê de hate avakirin. Em bi vê bûnê hevreyên xwe yên şehîd Cîhan Bilgîn, Dilîşan İbiş, Eylûl Nuhilat, Ruhenda Afrîn, Dilovan Gever, Arîn Cudî û hemû kesên di oxira avakirina ragihandinekê jinan a berxwedêr de jiyana xwe feda kirine bibîrtînin. Dengên wan bûn çira û rêya têkuşîna me ya berdewam rûnê kir. Em rojnamegeriyê weke amûrekê berxwedana fikrî û rêxistinî dibînin. Di dirêjahiya serdeman de saziyên rojnamegeriyê yên li ser zihniyeta baviksalariyê hatine avakirin, vê zihniyetê di têkuşîneka civakî de xwe dikine û pirzgirêkên jinan di nêrînekê teng de dinirxînine. Ji çerçoveya şikandina vê rêbaza desthilat û baviksalariyê ya ku li ser jinan hatiye ferskirin, em dibînin ku damezrandina qadekê rojnamegeriya azad pêwîstiyekê bingehîn bû. Li ser bingeha felsefeya rêber Abdullah Öcalan ku azadiya jinan bingeha azadiya civakê ye, em bawer dikin ku dengên jinan di rojnamegeriyê de gavekê cewheriya ber bi avakirina civakekê adil û azad de ye. Herçend tecrübeya yere jê tenê 5 sal dom bike jî li ser mîrateyekê xurt û berfir hava dibe ku demeke dirêj e sazûmankirina baviksalariyê dixe berlêpirsînê û hewl dide alternatîfên wê biafirîne. Yere je wek yek ji formên vê sazûmankirina alternatîf derdikeve pêş. Xebata me ji komekê jinan dest pê kir û di avakirina modelekê nimûne ya rojnamegerî û xebata çapemeniyê de bi hevkariya rêxistinên jinan ên hundirê saziyên çapemeniyê yên giştî li kêleka bidehan saziyên rojnamegeriyê û weşanê yên jinan bi ser ket. Îro bi zêdeyî 500 rojnemevan û nûçegihan yere je çalekiyên xwe di tevahî warên çapemeniyê de berdewam dike. û cihê xwe weke dika alternatîfa çareserkirina dûzên civakî, jîngehî, aborî û siyasî xurt dike û giringiyê dide pirzgirêkên jinan. Li Bakur û Şilatê Sûriyê jinên rojnameger roleke pêşeng davakirina rastiya şer û berxwedanê de ji cîhanê re lîst. Ew di gihandina dengê gel de bi rêya belgekirina her kêleke têkuşînê li dijî dagirkeriyê talankirin û wêrankirina li dijî binasaziya civakî bi ser ket. Jinên rojnameger ketin eniyên pêş û bi ısrarekê mezin li hemberî hewldanên bêdengkirinê û çewsandina rastiyê sekinî. Rojnemevan ev yek bi kamera, deng û pênûsên xwe weke alavên berxwedan û eşkerkirina rastiya kirine. Rûxme zêdebûna krîzên siyasî, aborî û mirovî li rûşilata navîn û cîhanê em diyar dikin ku projeya me ya avakirina ragihandina demokratîk a azad nasekine. Em têkuşîna xwe ya ji bo ragihandina rewşa jinan û têkuşîna gelan nîşan dide berdewam dikin ku hişmendiya civakê ber bi nirxên azadî wekevî û jiyana hevbeş bi pêş ve dibe. Bi vê bûnê em silavên xwe yên serhildanê ji her jinekê ku zeviya ragihandinê de dixebite û ji her jinekê ku davakirina dengê azad û serbixwe de alîkar de dişînine. Em diyar dikin ku em pabendî dewamkirina rêya me dest pê kiriyene û em ê armancên yere jê pêk bînin.